Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dîsa ji Nehcul Enama Seydayê Mala Xelîlê Sêrtî em gihana dersa 27 a. Di behsa elmandina dirî Allah Teala de ku mo xwe bielmênê û hineke dî jî mo bielmênê. Ji ilmê bixwêna heçî wacîbat, hedîsan û tefsîr û hem fiqhiyat. Dibê ji ilmê bixwêna heçî tiştê wacib. Tişta ku wacib e li ser me em zanibin ewana divê ku em bixwênin ji xwe re. Hedîsa bixwêna, tefsîra bixwêna, fiqhê bixwêna. Lewra Pêxember aleyhî selatû weselam divê talaba ilim, gera li ilim Farz e li ser her zilam û pîreka misliman. Her zilamê ku bê ez misliman im, her pîreka ku bê ez misliman im, farz e ku xwe bielmênê ilim, xwe bielmênê dînê xwe. Yanî tişta ku pê Allah Teala nas bike, sîfatê wî nas bike, ilmê fiqhê, ez ji te re bêjim tiştê ku îbadetê xwe pê zanibê, tişta ku heram e, helal e, muamelê ku karê bike, karê neke. Ilmê hedîsê zanibê, ilmê kîtabê zanibê, tişta ku xwe pê bigihênê. Ilmê dînî çi ye? Quran û sunet e, Quran û hedîs e. Tişta ku exlaq, nefs pê paqij dibe, temîz dibe, nexweşiyê qelb, nexweşiyê manewî. Vana teva divê ku zanibe yanî. Wiha reng ilmê îlaca dilê digel serf û nehw û qîraet welê. Wiha reng e dîsa ferza ilmê îlaca dil yanî dermanê qelb, dermanê dil divê ku vana jî zanibê. Ew jî bi çi çêdibe? Bi Ulûmê îslamî bi ayet û hedîsa bi tesewufê bi teqwayê ev çêdibe. Bê çawa nexweşiyê dil hene êdî dermanê wê jî heye. Divê ku tu va dermanê dil tu zanibê. Û digel ilmê sirfê bixwêne, ilmê nehwê bixwêne. Ev ilmê sirfê û nehwê ji bo fehmkirina zimanê erebî ye. Ew rêziman û rêbaza zimanê erebî me dê nizanîn. Ê ji ber ku Qur'ana pîroz kitaba Rabbê alemê û hedîsê Pêxember aleyhîsselatu wesselam bi erebî ne, ê heta ku em Qur'anê qenc zanibin, baş fehm bikin, divê ku em zimanê erebî zanibin. Ew jî bi serfê û nehwê çêdibe. Mesela feqeh di hicra de ilmê serfê, ilmê nehwê dixwînin. Ji ber ku tefsîr û hedîsê Qur'an û sunetê baş fêm bikin. Û ilmê qîraet, yanî ilmê ku eleqê bi tecwîdê ve, bi xwendina Qur'anê ve ya qurayê, qîratê seb'a, qîratê eşera vana zanibê. Heçî got dixwênê ji bo wî bixwên, ji tedrîs û rutba dinêre mexwên. Heçî got te xwend, ji bo wî bixwêne. Tê vaqa ilmê dînî tê bixwênê ji bo wî bixwêne. Ji bo yî rutba dinyayê û ji bo yî tedrîsê û rutba dinyayê nexwêne. Yanî ez ê xwênim de qena ez jî ez dersa bêjim. Ê tamam dersa bêje lê ji bo Allah Teala bixwêne û tu bêjî. Ji bo rutba dinyayê nexwêne. Mana Pêxember aleyhi salatu weselam dibê xwe neilmê ne ilim ji bo ku hûn fexra xwe forsa xwe pê li ser alima bikin û yê nezan hûn quretiya xwe li ser wa bikin hûn berê însana hûn bikişêne bal xwe va Di hedîseke din de Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê ew kesê ku xwe bielmîne ilmekî ji wî ilmê ku heq e ji bo riza Allah Teala bê lê ne ji bo riza Allah Teala bixwîne ji bo ku xwe bigihîne menfîeteke dinyayê Allah Teala wê cenetê li serê heram ke. Êna xwe vayê ku niha ilm dixwînin 10 sala 20 sala di hicra de di medresa de dixwînin û ji te re bêjim dibine hafiz û taliya talî diçin Xwe bi sîstemeke layîq û demokrat û komûnîst û sosyalîst ve bi partiyekê, orgûtek û dewletekê ve xwe girê didin û xwe dikine memûrê wê de ka îdî ev ê çawa îdî bibe ji bo riza Allah Teala? Çawa îdî nakeve bin tehdîda vê hedîsê de? Yanî dibê ku tu ji bo menfîeteke dunyewî tu bixwînî û heqê ji bo wî riza Allah Teala werê hatimane xwendin, dibê Allah Teala cenetê li ser heram dike. Ê ku eva qedr û qedrwa wî dîn dewleta sîstema layîq û demokrat a taxûtî ku ji bo wê werê xwendin îdî çawa wê bibê ji bo Allah Teala çawa êdî wê Allah Teala cenetê li ser heram neke. Tu dersê didê hem ji bo wî bida, ji bo xizmet û tam û fexrê me da. Te ders da ji bo wî yanî ji bo Allah Teala dersê bida. Ji bo xizmetê dixene xelk xizmeta te bikin û tam'ê yanî ji bo temayiya dinyayê û ji bo fexrê yani daha wilo tu quretiya xwe fexra xwe bikê ji bo wilo dersê meda dersê neda. Ji ilmê bixwêna heçî wacîbat, hedîsan û tefsîr û hem fiqhiyat. Weha reng ilmê îlaca dilê, digel serf û nehw û qîraet welê. Heçî got dixwênê ji bo wî bixwên, ji tedrîs û rutba dinêra mexwên. Tu dersê didê hem ji bo wî bida, ji bo xizmet û tam û fexrê me da. Allah Teala ji van seydayê me got hicra da dersa me dana û van gundiyê got tayîna me dana. Sibohê var em çûne ber deriyê wa û me nan û tayîn me ji wa xwestiya û bi dilekî xweş ev nanê got mala wa de hebûye bê çi xwarina di wa de mala wa de hebûye carna belkî xwarin nebûye jî ji boyî me xisûsî şîv çêkirina û bû sebebê ku me xwend. Eger şikîsî berîka bavê xwe me xwendibana me nedixwend. Di hicra de ji roja ewil de ji feqihê Ashabus Suffa, feqihê Pêxember aleyhîselatu weselam ku 300 400 heb feqih her tim di camiya Pêxember de û di wan şertê giran de ilim dixwendin, ew silsila, ew zincîr dewam kir heta niha ev 1500 sal e. Û di hela di hicrê Kurdistanê de miletê me yê Kurd ku bi eşq û şewq dersa feqeha got got û feqeh xwedî dikirin, cilê wa dişiştin, xizmeta wa dikirin, tayîna wa dane wa, xwana wa dane wa, zekata xwe dane wa. Allah Teala xêra ba hemû wa mezin kir got ne ji vana bana, me yê nikarîbana. Em vê xwendina hev bikin. Allah Teala xêra hemû qebûl kê. Allah Teala cihê teva bikê cennet. Waxiru da'wana elhamdülillahi rabbil alamin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawiya bi hemd û pesn herzî Allahê Rabbil Alemin.